Radîgdarên delal îro mêvanê studyoya Radyoya Rya Teze, kînodramaturg, profesorê Unîversîteya Selhedînê ya Fakulteya Sînemayê, paytexta Herêma Kurdistanê ji bajarê Hewlêrê, Doktorê Hunerzaniyê Casimê Wezîr. Casimê Wezîr her wiha sînarîstê fîlma kurdî ya bi navê Torin ku ji aliyê derhênerê kurd Newzad Şêxanî hatiye çêkirin. Berî ku ez dest bi hevpeyvîname bikim ez ê nasiya we bidim mêvanê me Casimê Wezîr. Doktor Casimê Wezîr Osmanov, dramaturg, derhêner, peykersaz, sala 1964 an li Bîlîsê ya paytexta Gurcistanê di maleke Şêxê Êzdiyan de ji dayik bûye. Sala 1971 dibistana navîn ya bi zimanên Gurcî dest bi xwendinê kir. Piştî tewamkirina dibistana navîn sala 1979 tesmînê xwendingeha wênekarî û peykersazî kir û baçikî temam kir. Wezaroktiya xwe de Casimê Wezîr gelek Hiş şêwekariyê dikir û her wiha xeyala wî bû ku rojek êş û azarên gelê xwe bi tûncê xwe ber çavên cîhanê raxîne. Ji sala 1984 a endamê êgin bû ya Komîteya Ciwanên Kurd ya req Komîteya Navendî ya Yekitiya Ciwanên Komûnîst ya Gurcistanê. Pişt re çawa serokê wê komelê hate hilbijartin. 1987 salê bû serokê Navenda Çandî ya Rewşenbîrî li Meclîsa Netewî ya Kurdên Gurcistanê. Sala 1987 a Înstîtûta Şano û Sînema ya Hikûmeta Gurcistanê Fakulteya Çand û Rewşenbîrî beşa Rejîsoriya Şanoya Gelêrî temam kir. Sala 1988 an karmendê Sînema Stûdyo Gruzya Fîlm alîkarê rejîsor bû. Sala 1989 a şanogerê Şanoya Gelêrî ya Kurdî li Tbîlîsê bû. Hemen demê Casimê Wezîr 1990 salê sê salan di Fakulteya Dramaturgiyê di Akademiya Huneran dest bi xwendinê kir. 1993 salê şêwirdarê pirsê çanda Kurdî li Komîsyona Parlamenta Gurcistanê bû û hema wê salê cara yekem seredina Başûrê Kurdistanê kir. Piştî hilweşîna Yekitiya Sovyetê, Casimê Wezîr digel malbeta xwe koç kir çû Ewropayê û li bajarê Kölnê ya Almanyayê ji sala 1994 a digel malbeta xwe cîwar bû û li wê derê jî ji sala 1999 a bû rejîsorê şanoya Koçer û Botan û mamostatiya zimanê kurdî dibistana Almanyê de dikir. 2005 salê damezirdarê hostexana senaryo û fîlm prodûksiyona bi navê True World Media li Almanyayê Köln hev damezirdarê Şêxan Fîlmê ye. Sala 2014 têza doktorî derecê zanistiya dramaturgiyê de parast û îro profesorê derecê fîlm dramaturgiyê. Casimê Wezîr heft zimana dizane, Gurcî, Rûsî, Ermenî, Îngilîzî, Almanî, Kurdî û Tirkî. Du zarokên wî kur û qîzekî wî hene, wê demê li Hewlêrê paytexta Herêma Kurdistanê dijî û kar dike. Kekî Casim ez bi xêr hatina te dikim û bi hêvî me ku tu bi serkeftî û bi kêfxweşî vegeriyayî bajarê xortaniya xwe û zaroktiya xwe. Birêz Casim tu dikarî bi kurtasî dereqa xwe û karê xwe radyoguhdarên me re bêjî da ku radyoguhdarên me û xwendevanên malpera me keda te bêtir nas bikin. Belê gelek spas Xatûn Bêla berî her tiştî silavê germ xwendevan guhdarê radyo Riya Teze re dixwazim. Min gelek silav hene çi xelqê me yî Gurcistanê her wisa jî xelqê me yî dewletê Sovyeta berê de belav bûne hêvîdar im wê dengê me guhdar bikin. Zor spasî we dikim bo vê dawetkirinê. Dewa xwe de bi kurt û kurmancî dikarim bêjim ku me jiyana xwe rast e ji welatê Corcî ya Gurcistanê terk da lê belê piştî hilweşîna dewleta Şêwrê, dewleta Sovyet, her yek ji me ku ew perwerde li Gurcistanê wergirtiye, yanî sûda, xêra miletê xwe û netewa xwe de hêjî kar dikin û Ez jî yek ji wan im ku xizmeta xelkê xwe û miletê xwe de mame û bîstî zêdetir e eva bû sala 22 de ku ji 94î ez ji Tilbîs hêla û çûme Almanya. Belê ji 94 heta 2014 ez Almanya mam. Li piştî wê tu çûyî li Herêma Kurdistanê? Belê eva we bû navbera de her diçûm yanî çûna min e yekem yanî sefera min î yekem Kurdistanê 93 de bû wekî te behs kir. Paşî wê navberekî dirêj çêbû yekem car paşî sefera xwe 2007 de gihîştime Kurdistanê ji Almanya çûm. Sebeba çûyîna te çi bû? Sebeb welatparêzî ye, rewşenbîrî ye. Karê rewşenbîrî karê welatparêzî ye. Ev ku tu ji malbeteke Şêxên Êzdiyayî te re astengî çêbûbû gelo? Çaw pê dizanim xanima te jî aktyora şanoya kurdî ya Tibîsê bû, tu jî aktyor bû, cigirê rejîsorê tiyatra kurdî Mirazê û Zoyê Rehmetî bû. Kerem ke. Wele dikarim bi xemgînî wan sala bînim bîra xwe, ji alîkî ve bi xemgînî lê ji aliyê din ve bi serbilindî ku ew 14 salê ku şanoa Tilbîsê bi alîkariya hikûmeta Gurcistanê berhem dan, sal û bîranînê serbilindî ye ku bo min jî heta îro jî. Belê rehmetiyê Miraz birêvebiriya şanoyê baş dikir. Xanima min jî yek ji wan bû ku şanoyê de ciyê xwe digirt. Rolê wekî Xecê û Siyabend hate lîstinê. Paytexta Fransayê Parîsê ji aliyê xanima prezîdent Daniela Mitterrand hate pejirandin û zor hate qîmetdan. Belê belê gelek dewlet jî geriyabûn, serkeftî bû şanoya me. Yek ji wan im ku dikarim bi serbilindî wan kesa bînim bîra xwe, wan hevalê ku şanoyê de cî digirtin û berhemê hêja dan. Heyf û mixabin ev tişt nema. Belê problemek hebû, ji xwe probleme hebû. Kurê malbatekî sa bavê min remelê be û hezar remel miriyê ha guhdara be. Rê nedida ku ez jina xwe bibime ew ê digot qebûl nakim bûka min here şanoyê ser sahneyê bisekine û akterî bike. Tê bîra min min xortaniya xwe de ez î germ bûm min gote bavê xwe ma qey jina te ye? Jina min e ez ê çawa jî dixwazim yanî îro çunda ew xîreta min e. Me ew kar berdewam kir heta ez ji mala bavê xwe jî cihê bûm yanî. Gelek astengiya de jî dijiyam û bîra min naçe ku ew şanoa ku duparî bûbû malê me de, malê kiriya de em diman, wê tunebûnê, wê halê xirab me probê xwe dikir, me repetîsiyê xwe wê derê dikirin. Ah wextekî zehmet bû, wextekî xweş bû. Em ê rojekî derbarê şanoya kurdî ya Gurcistanê bernameyeke xweş çêkin. Zor zor lazim e, pêwîst e. Belê. Birêz Casim, sedem çi bû gelo ku tu ber derya huneriyê ve çûyî? Bawer dikim eva eva tiştekî genetîkî ye yanî tiştekî biyologî ye jî belkî. Helbet tamara bav û bapîrê min de tiştekî wisa hebû. Tu bêtir senarîst î, tu bêtir şêwekar î, hunermend î, kînodramaturg î. Ez hez dikim ser vî tiştî cewabekî wiha bidim. Hunermendê sînêmê pakêteke hunera ye. Em bêjin pêkhatineke ji van heft hunerê ku tête behskirin, heft hunerê ku sînêmayê çêdike, şêwekarî ye, balêt e, peykersazî ye, muzîk e, şano şeş û eva ya hefta ye. Ew sîntêza hemî hunera ye ku îro nav xwe de digire û bawer dikim warê muzîkê de tenê pêk nehatim, ê din min hemû ew komponentên girîng min wergirtiyan. Temam. Saet xweş. Ji kîjan salê ve tu ji bo hunerê kurdî xizmetê dikî? Weke tê zanîn tu hem aktyor bûyî, hem şêwekarî, hem derhênerî, hem jî dersbêjî. Çawa min got niha tu dersa dixwînî unîversîteyê, tu kîjan beşa bêtir nêzîkî rehê xwe dibînî û ji kîjan dibistana hunerê şêwekariyê tu bi kar tînî? Her kes nizane lê ez zanim wekî gelek xebatê te şêwekarî hene û pirseke wiha heye, xebatên te mirov li kî derê dikare bibîne? Tu naxwazî pîşengeya vê nayê xwe çêkî. Te got kengê te dest pê kir, ez jî caba min ew e ma Bahar Xatûn ma tu nizanî kengê min dest pê kir, me bi hev re dest pê nekir. Ez dixwazim wekî radîkdorê min me jî bizanim kerem bike tu bêjî. Wele bawer dikim paşî 18 saliya xwe min dest bi tevgera netewî kir û herçî komelge û aktîvîtêt hebû min û te xanimê me bi hev re dikir û hewce jî nake em gelekî behsa van tişta dikin ji ber ku emekdariya te ew êvarînê poeziyayê me derbas dikir, ew bîranîn êvarînê bîranîna klasîkê me û wêjenivîsê me û hunermendê me. Roja jinê cîhanî jî me. Saet xweş ew e ew e. Fîlarmoniyê. Te zorê da min te got bêla tu gerek bibî pêşkêşvan. Rast e ew bîra te naçe ne. Hinek xerîbê vî şeherî bûme yanî xerîb im geleka ra vê Nifşa teze ra yanî nifşa nû ra xerîb im lê Bahar xanim tu min nas dikî. Belê navbirîkî 20 sal ne hindik e. Belê navbirkekî 20 sal. Lê ez bawer dikim gel tu cara xizmeta ewledê xwe ji bîr nake. Lê xebatên te mirov ku derî dikare bibîne? Ez ê wa bersîva vî pirsî bidim Bahar xanim. Rojekê em pîşengê. Zanî çawa ne? Na na ez bona pêşengê nakim. Ev tişta ez wekî wekî em bêjin koçekekî. Koçeke ku dikeve meheka xwe. Koçer dikeve mehekê halekî xwe de, ev alîkariya min dike ku ez berhemê xwe yî sînemayî ciwantir û hunertir dagirim. Yanî a wê derê û yek ew e û ya din jî ez wekî meriv dilketiya xwe re îxanetî nake, isa jî nikarim şêwekariyê bihêlim. Rastiya rastî min giraniya xwe daye ser dramaturgiyê. Pêşe rojê em binêrin, belkî jî ew bême ser wê îdeyê lê her tiştê ez dikim niha hostexana xwe çêdikim û belkî vegerime zêde giranî bidime wênekariyê û peykersaziyê. Di paşerojê de te biryar daye tu vegerî Gurcistanê. Li ku derê dixwazî tu jiyana xwe berdewam bikî? Ewropayê, Kurdistanê yan Gurcistanê? Li ku derê dixwazî bijî? Belê ez bêjim çerxa felekê se serê min kir ku min jin û zarê xwe Almanyayê cêbicê kiriye şikir kurê min ofîserê dewletê Alman e. Qîza min 20 salî ye, jina min wê derê yanî berpirseke kompaniyayekî mezin e yê Almanî de. Min xwişk û birê xwe birin. Lê belê dilê min ber bi welatê kalbavan kişand. Welatê kalbava Kurdistan yan Gurcistan ku tu ji dayik bûyî? Kalbava na Kurdistan e. Welatê kalbava Kurdistan e. Saet xweş. Kîjan salî de te dest bi karê huneriya sînemayê kir? Cara yekemîn. Eva xwe ew wext bû ku min amadebûna xwe nîvî de hîşt. Amadebûna min ya Fakulteta Peykersazî bû li Akademiya Wênekariya Gurcistanê. Nîvê kursê salane ku min divê êdî kaxazê xwe tesmîlî Akademiya Hunerê bikira ya vira û min nîvî de birî ew tişt. Ji ber ku wekî xewnekê de hat serê min, min got na. Peykerê re tenê bi şev û roj bimînim û peykerê re biaxivim, eva ne karê min e, xelk min divêt, cimat min divêt, ez sînêma ew ciyê min e ku min xwest. Yanî şev ew jî xewnek bû, min xewnek wergirt, xewna Nîsanê bû. Sala sê bû 84 bû baş nayê bîra min. Ew biryar min stand û ez çûme sînêmê. Yanî min min ew Akademiya Hunermendiyê hîşt neketimê û ketime Înstîtuya Şano û Sînema. Belê, eyane ku ji ber her hunermendê ku ji bo pêşxistina çand û hunerê gelê xwe xebatê bike, timî astengî çêdibin. Dixwazî siyasî be yan ne siyasî be, ev tişt heye. Wekî din ji hêla aborî dest û lingê hunermend tê girêdanî û gavên wî qels dibike. Ti rastî çi astengî hatî? Ya serekî ew e ku meriv bê welat, bê dewleta xwe be, bê hikûmata xwe be, astengiya herî mezin ew e. Ya din min hilbet min cêriband ez ciyê xwe Gurcistanê bigirim û ne bi dilê xwe derketim ji min Gurcistan hîşt. Vira em bêjin kompaniyê Gurcî de min fehm kir ku ez nikarim fîlmê netewî li welatê Corciya de çêbikim. Her wisa jî min carek hewl da û Rûsya cêriband lê wê derê jî têk çûm. Eva salên 93, 94 bûn. Min fehm kir ku ez ne ew kes im ku dikarim îdara xwe li Rûsya bikim û bikevime rêza wan krîmînêla û ka neçarî tê krîmînêl bikira. Min hêla û biryara min î dawî ku herim Ewropa. Belê. Ewropa jî zêde serkeftinê min çênebû heta çend sênaryê min jî Almana jî hema hema derbazî ser aliyê xwe kirin. Min nikaribû ew îzbat jî bikira. Lê yekem car divê bête gotin ku ava ew xewnê min ku ava bûme 50 salî tenê Kurdistanê dikare riyalîze bibe, welatê min da, welatê kal bava da. Tenê wê derê meriv dikare welatê xwe da berhemê sînemayî çêbike ji ber ku meriv dikare wêneyekî 200 dolarî bidê û qelem û kaxaz û tiştê pêwîst bikire lê sînemayê re budceteke cidî lazim e, mezin lazim e û ne dewlet be kes nikare alîkarî bike. Kek Casim, ger meriv demên berê û niha bide ber hev, pêşketina çand û hunera kurdî çawa tê dîtin? Gelo çand û hunera kurdî niha çi astê de ye? Warê sînemê û warê rewşenbîrî de em bêjin dekadensek, paşvemayînek heye ji dewletê ku tesîra ji dewletê îslamî tê û Paşvemayîneke şerî tê ku rewşa her çar perçê Kurdistanê hingî xirab in ku yek wext wê re nabîne. Lê ez ku bême ser hunera mesela şêwekarî ku ew jî bin tesîra wê dekadensê ye, wê paşvemayînê û wê jenggirtinê ye. Sînemayê de hindik hereket aktîvîtêt hene yanî sînema yek ji efektirîn Hunera medyal e ku meriv dikare dengê xwe, banga xwe bigihîne gelekan netewa û fîlmê kurdî çi bakur, çi başûr, çi rojhilat e, çi rojava de tên çêkirin. Fîlmê berbiçav hene, yek du tek tek fîlmê berbiçav hene ku derhênerê teze gavê ne xirab davêjin. Rewş çêtir e, belê. Belê belê, her halî bê hebûna em bêjin dibistana sînemayî. Teze hatiye damezrandin. Lê piştgiriya Hikûmeta Herêma Kurdistanê, hunermend re, şanoyê re, kînematografiyê re di çi astê de ye? Hunermendên me, daner û aktorên me her kes gazina dike, gelek gazinê xwe dikin. Li gor te riya çareserî çi ye? Wele fîlm warê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Wezareta Rewşenbîrî gelek hatî fînanskirin. Yanî hema tu bêjin Belkî milyarda pera jî çûye, milyarda dolara çûye. Fîlmê Başûr ku rast e bînerê me yê dewletê Sovyet ew nedîtine. Lê gelek fîlm hatine fînanskirinê. Ew tiştekî wekî pêwîst e hikûmatê ev pere birijanda hema gava pêşin sînema netewî de bihata avêtin. Û ew tişt pêk hat. Niha ez bêjim sînema netewî ketiye asteyekî, ketiye dereceyekî ku em dibêjin aha me fîlmê wisa navêt. Me ew fîlmê hêsa lazim nînin, ew fîlmê sist in û teze ava em bêjin pêngaweke duda yanî dereceyeke duda de em dibêjin aha em zanin niha fîlmê baş me divên yanî me fîlmê xirab çêkirin niha werin em fîlmê baş çêkin. Tu şano, sînema û televîzyona kurdî çawa dibînî? Û dîsa pirseke sa, bêtir xwe nêzîkî kîjan stîl yan janra kînematografiyê dibînî, fîlmên dokumîntalî yan bedevetiyê? Nêzîkî kîjan janrê dibînî? Belê, berî her tiştî ez basa şanoyê bikim. Şano gelek paşvemayî ye. Şano gelek mirî ye. Me zor şano de astengî heye lema dûrî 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 akademîzmê ne. Yanî ew dûrî gelek dinya şanoyê Kurdistanê de hela nîne. Nav bihîstine lê rêya rastiya xwe de tiştê gelek paşvemayî heye. Şanoya me hema em bêjin mirî ye hela. Bakurê Kurdistanê jî. Bakur na na ez behsa Başûr dikim. Bakur gelek pêş ketiye şanoya xwe de. Lê Başûr behsa Başûrê dikim ku ew Dekadensa min behs kir, ew jenggirtin û hişkbûn cêgehekî de ewa. Sebeb çi ye? Sebeb hêza oldarî ye, îslamîzekirî ye Kurdistana Başûr zêde ji ber ku îslam jî ku hikûmatê de cihê xwe yê mezin digire, gune dibîne, heram dibîne evî tiştî ku jin derkeve ser sahnê û rola bilîze. Sînema jî her wisa ne lê dîsa sînema ber xwe dide. Ez dikarim bi awayekî baş hinekî pesnê Televîzyonê yanî prosesê televîzyonê bi Bernameyê wan çawa ne? Başûr de belê bername mesela televîzyoneke wekî Rûdawê ku ev sê çar sal e heye rastî hêjayî pesindanê ye. Pey re televîzyoneke alternatîv derketiye Kurdistan 24 ew jî ne kêmtir in ji wan. Eva du gîgant in televîzyona Kurdistana Başûr de ku rêya xwe baş vedikin û hema têne ser dereca televîzyonê me yê kurdî ku wekî TRT şeş e û ew ku Turk xwedî astekî berz in, bilind in. Çend sal e te li Hewlêrê dimînî? Wele eva êdî sal û nîvek e. Sal û nîvek e yan nêzîkî du sal e. Yanî min kursa du da digirim êdî. Kursa du da digirim. Yanî dev devî du sal e te ji Du sal e, belê. Weke tê zanîn birêz Casim, hunermend xwedî serpêhatî ne, gelo çi serpêhatên te hene? Tiştê hate bîra min, êdî nayê bîra min sala çenda bû, Şalîkoyê me yê ku îro rejîsorê şanoya kurdî ya Moskowayê ye, Şalîkoyê Bêkes, Rola dîdarê dilîze Xasî da û. Kê dilîze? Şalîko? Şalîko, Şalîko Xasî da dilîze û feqîro nizam çi bû yekcar spektakl xilas bû û me perde girt, hema perde hate girtin Şalîkoyê me xeriqî ket. Reng lê nema, şîn bû, cimat hate ser me av ser da kir, vir da wê da min dît atmosfereke yanî şîn û girînê çêbû êdî keçik giriyan, aktêr, aktrîs ew Mirazê feqîr ew jî rengê wî çû û hema nizam çawa hate serê min, min serê xwe bire ber wî, min devê xwe da ber guhê wî min got, te gotî Stanislavski divê aktêr divê ser sahnê bimire, tu dixwazî yanî mirineke nûranî bimirî, dem ku zû ke rabe. Min dî he ew girîn, ew qûşqûş, ew qirîn Derd guhê wî de nehat, min hêrî got tu çendî şekî gote çima ev tişt gote min ser xwe de hat yanî bîra min naçe. Wele helal be şanoya Tîblîsê de şalîko giregirek bû yanî stûneke gir bû yanî heyf belê. Dîsa serhatîke din Guramê Belakerî hunermendê şanoya me ew jî emekê wî nayê bîrkirin. Rojek ji rojan em probê xwe dikin û min dît yek dudê sê çarê os hatine hundirê şanoyê û Hema repetîtsiya da dest bi qûjînê kirin, qirîn kirin, şalîkoyê me yê bêkes derxistine derva, hew mabû lê bidin. Em jî pê re derketin, me got mesele çi ye? Gotin got filan nizam sawa mesela avtoyê bû nizam çi bû? E, gotin got Gûramî gotiye me şalîko çê rîdiya wan osa kiriye. Me Gûram anî, me Gûram anî, Gûram ber wan sekinî orta me erd dika, got hela şehadetiya xwe bike bêje şalîko çêr kiriye yan na? Gûram jî sekinî pawzek kir. Got xwe dikaribû çêr bikira. Xwe dikaribû divê çêr bikira. Birêz Casim niha dixwazim derbarê fîlma te Torin em biaxivin. Te çawa dest bi kişandina fîlmê kir, nivîsara senaryo kir, te çawa rejîsorê fîlmê nas kir? Dereqa dîroka kişandina vê fîlmê ji me re bêje fîlm li ser çi ye? Belê serçava. Ez derhêner Newzet Şêxanî ewa nêzîkî 20 sala ye nas dikim ji ber ku ew jî Almanyê şeherê Kölnê de cem min dijî. Xwe kurê Şêxan e, gundê Şêxan ku herêmek e, navçeyeke orta Dihok û Hewlêrê. Kurd Êzdî ye. Belê eslê xwe de Êzdî ye ew kura. Îdeyek da min got em îdeya fîlmekî ser kurekî ku nexweşiya wî seretan yanî req lê heye, jina wî evîndara wî duhalî ye, ducanî ye ji wî, zûtir ji wextî zayîna zaroyî dimire û jin bona evîna mêrê xwe, bona evîna vî yarê xwe, wextê xwe zûtir zaro xwe zikê xwe dide birênê zaro tîne dinê da ew berî ku bimire zarowa xwe bivîne. Yanî eva sujeta Newzet Şêxanî bû ku da min, ê min got xêra me çi tê de heye yanî eger Skandînavyayê tiştekî wa, çîrokekî wa pêk hatiye me ra çi yanî ha? Em were em Derbazî ser rewşa kurdî. Em wê adapteyî rewşa xweyî netewî bikin. Û min wekî îdey min ew fîgûra yanî protagonîstê torin ez bêjim afirand. Ku ew torinê me her bira Tilbîsê hene û Rewanê hene. Kurê ku ji hinekî xas e, ber bi çav e, spî ye, rengê gurca dane, wênekar e, şerm dike kurd be, şerm dike êzdî be, şerm dike kurmancî biaxife û ji dînê xwe û ji malbata xwe dûr ketiye, hez dike wekî gurcekî bijî, wekî ewropiyekî bijî, fikrê wî zêde kosmopolîtî ye. Lê belê ew li gel min îdeya min pejirand, yanî îdeya min hez kir ku min gotê were Fîgureyekî êzdiyê Tilbîsê çêbikin. Lê hezkiriya wî, evîna wî jî keç. Keç Gurc e. Keç Gurc e jî me ew anî ser wê meselê ku ew kura ku kêfê xwe hingî wênekarekî bi nav û deng e û berhemê wî biha biha têne firotin, problemê wî hebûna milkê dinêyê de nîne, perê xwe direşîne heta û kêfê xwe dike li gel yara heta rastî vê keçika Gurcî tê. Evîneke rastî çêdibe ku evî kurî wekî hunermendî jî yanî hez dikir ku Evîna wî hebe, ewî hesret bû jê re ew evîn lê çêbe. Wextê dil dikeve Êkayê, malbata Êka problema wan li gel kurdbûna torinî tune ye, her tenê ber êzdîbûna torinî ye ku divêjin bira êzdî nebe, bira xaçparêziyê bistîne û torin jî Ji bo xatirê evîna xwe. Ji bo xatirê evîna xwe caba Êkayê dide divêje yanî ji xwe min berê baweriya min tu olî û tu dînî nîbû. Lê bona te ez ê çi olî jî lazim be ez ê bistînim, qebûl bikim yanî hildim û evî tiştî ev dibe sebebek ku dawatê wan çêdibe, êka duhalî dibe ji torin. Sujeta wê fîlmê pir trajîk e. Belê, melodramayekî seretanî ye, em bêjin melodramayekî reqê ye ku dawiyê protagonîstê me dimire, torin dimire. Ev fîlm kengî wê amade be? Fîlm sivê tê Tilbîsê, belê. Fîlm xilas bûye, fîlm tê Tilbîsê, Newzet Şêxanî bi xwe sivê tê Tilbîsê, em ê gel koproduksiyona Corcî ku GFM Studioa Corcî prodûserê wê Kêtêvan Canilîdzê em li gel hev rûdinên û heger me biryar stand tu qisûra fîlmê tune ye, tiştekî ser de zêdekirin, kêmkirin hewcebûn nîne. Fîlm premiyera xwe dest pê dike Gurcistanê mala sînemayê me sozê me jî li gel Zaza Uruşadze jî heye ku Zaza Uruşadze. Zaza Uruşadze ew e ku nomînasyona Oscarê dabû fîlma wî Mandarînî serokê mala sînema Corcî ye yanî vira. Saet xweş. Hûn ê di festîvalên Kurdistanê ya jî cîhanê pêşandina fîlma xwe bikin gelo kengî li salonên sînemayên de jî derkeve pêş temaşevanan? Ez hez dikim wê jî behs bikim, belê hez dikim wê jî behs bikim ku Treylêra fîlma Torin, Bavaria fîlma almanî de jî ku Hollywoodek e, li gel Hollywoodê koproduksiyonê dike û her wisa jî Konstantin fîlma almanî bala wî kişandiye vê fîlmê, ew jî çaveron in ku em vê fîlmê bidin wan ku heger ew sozê me li gel hev çêbû, fîlm heta dawiyê yanî destûra fîlmê pêk hat, em kontraktekî li navbeyran xwe çêdikin û fîlmê derkeve sînema almanî de. Serkeftinê mezin dixwazim û ez vê bawerî de me ku fîlma we wê serkeftî be. Kek Casim, gelo çima meriv bêtir di babetên fîlm, spektakl û klamên kurdî de xemgîniyê tê de dibîne bêtir? Û di vê navberê de tu li kîjan hunermendên kurdî diecibînî û zêde gudariya kîjan stranbêje yan dengbêjî dikî? Belê, pirsa yekê re dikarim cewabekî wa bidim. Netewa kurdî bi xwe belkî dinyayê de zêdetir e dramatîzma wê zêdetir e ji dramatîzma miletê yahûdî ya. Eger Yahûdiya bênvedanek wan hebû van 20 sedsalan de, ê me ew bênvedan tune bû. Bênvedan tune bû ku me em bêjin 20 salê, belkî niha sedsala bîstî de me 20 sal heye ku Kurdistana Başûr hinek bêne xwestandin, hersê perçê din îro jî dîsa têne zêrandin. Dîroka me zêrandin e. Dîroka me zêrandin e û ecêb nîne em nikarin niha tiştê komedî jî çêbikin. Dramatîzmek me heye ku em vê dramatîzmê de dijîn. Ev tiştekî rojane ye me re. Em hînî mirina bûne. Me hinek bêhna xwe stand, Şengal çêbû, me duh 28 saliya Helebçê derbas kir, Kobanî isa û ava ez xwe ber teqereqa Sûra Diyarbekirê hatim. Wê roja lêdana Sûra Diyarbekirê, belê ez ê li Diyarbekirê hatim, lê didan, dengê reqereqa dihate guhê me, ez mala dengbêj Fatê de bûm, mêvanê wan bûm. Tragîzma netewa Kurd yanî. Serî heye û bin nîne. Ava em dikin ku tiştek çêbe lê çênabe. Îja girêdayî vê yekê ser pirsa du de stranbêjê me reng reng wan heye. Mesela netewî de wekî tiştekî xerîb nîne ez bêjim Şivan Perwer sîmbola dengbêjê Kurda ye bona min. Eger em herine xetekî em bêjin ku nêzîkî opera netewî dibe yekê sa Mezherî Xaleqî ye ku yek ji damezirdarê Vê rîtmê operayî ye ku em dikarin ser duayê wekî dramaturgek jî yanî lîbretoa ser dinivîsim ku ew opera netewî çêbibe pêşerojê. Eger em herine folklorîstîka kurdî. Kurdî, hemû beşê Kurdistanê xwedî xwedî qeyd û rîtmê xwe ne lê em ser muzîka Şeroyê Biro mezin bûne. Fikra te di vê cîhana global de çawa Kurd dikarin çand û vêjeya xwe bi pêş ve bibin? Ez piştgirê wê yekê me ku her tiştî de perwerde divêt. Me perwerde nîbe em dikarin hezaran îdeyê zêrîn me hebe lê em ê nikaribin berhemê zêrîn bidin. Me berhemê zêrîn kêm in. Me derd û kul û jan heye lê em nikarin wê bidine formê bedew. Yanî formê teknîkî ya xwe de bedew, hunera xwe de. Mesela em bêjin îro romanîstîka me sist e. Ji ber ku me perwerdeyê romannivîsînê nîne. Îro dramaturgiya me sist e ji ber ku perwerdeyê dramaturgiyê me nîne. A van tişta yanî ez yanî bi giştî ez ser wê fikrê me ku perwerde, perwerde û dîsa carekî perwerde me divêt. Miletê Kurd armancê xwe digihîne dinyayê. Kurd îro, dixwazim vî warî de yanî pesnê miletê Kurd jî bidim, îro halê hazir vê gerembolê de, vê teqereqê, vê gêjgêja heyî de Rojhilata Navîn de ku pêk tê ku em hemû ber bi çav va tiştan e, kêmtirîn şaşî tête kirin aliyê Kurda de yanî. Kêmtirîn şaşî em şikir nayêne xapandin. Îro me dîsa ew mîrateyekî xirabe me heye ku kal bava ku wextê xwe de ew Sykes-Picot hebû, ew Lozan hebû, ew rasthatinê dewletê din hebûn ku wana mala me xirav kir û mîrateyekî xirav me re hîşt û em îro bûne pêkeniyê dinyayê, em îro terorîst in, em îro xirav in, em separatîst in, em oportunîst in. Heyf û mixabin ew Faktorê girîng in ku dramatîzma giştî çêdike heta em bêjin tragedî û karesetê me hene, eva ji ji geopolîtîka me ye jî yanî divê vê jî behs bikin ku îro em bûne wekî em bêjin lalekî ku hemû dixwazin dest bavêjin vê lalê xwe re bikişînin yanî dureke, cewhereke belê li û wele ev hemû kete ser stûyê nifşê teze. Û wa em divînin yanî bi şerekî rastî qehremanî tê kirin, mêrxasî yanî keçikê me mîna horîya, keçikê mîna modêla ku meriv wan divîne hêsirê çavê meriya tê, keziyê wan, manîkyûrê wan, lêvê wan î sorkirî û kalaşnîkov destê wan de dêlegur in ew wan terorîsta îro wan neqenca dikujin yanî eva tiştê ciyê serbilindî ye ku em me hene çi êzîdî be çi bisilman be yanî xelqê miletê kurd wekî tucar Wekî ne tu car konsolîde bûye, hevra bûye û me şiklekî qehremanîke astî bilind daye dinyayê, dinyayê ku pişta dijminê me digirt û dagirkera digirt îro poşman bûye, dixwaze pişta me bigire û şikir geyîm hatiye guhartin, geyîmî cîhanê hatiye guhartin, xerîte têne guhartin yanî evî dilsozî û mêrxasiya miletê kurd divê bête hesabê. Spas. Paşerojê de çi projeyên te hene? Çawa pê dizanim tu êdî temamî vedigerî Gurcistanê, tu vira hostaxana xwe ava dikî, tu koma ciwanan ya şanoya kurdî dixwazî ava bikî, ne wisa? Belê, hez dikim ez êdî hew vegerime Ewropa, ger veger jî hebe çûn û hatinê malbatî va min heye. Zêde min tiştek Ewropê ve girê nade. Ez vegeriyame berî her tiştî welatê kal û bava, wê derê cihala perwerde dikim. Her wisa jî hez dikim Ez bêjim emekê xwe û keda xwe bidime miletê xwe, vî şeherî, xelqê vira maye, ew du sê liv kurdê vira mane, hez dikim tev wan, tev xort û keçêt nûgihîştî şanoyekî damezrînim û berhemê hêja bidime ev miletê ku ber bi helandinê ve diçe. Rastî jî cihê kêfxweşiyê ye ji bo ku te tradîtsiyê şanoya kurdî yê salên heştê tê berdewam kî. Birêz Casim, hêvî dikim pir cara derê qata radyoguhdarên me jî pê bihesin. Êdî tu wisa bêdeng namînî çimkî te 20 sal navbirî da piştî tu ji Gurcistanê çûyî kêm derê qate dihate bîstin. Wê projeyê xwe wê cemaet te nas bike û tê karekî mezin miletê xwe re bikî. Erê şikir destevala venagerim yanî Belê tu dest destevala tu venagerim. Tu dest tijî vege tu dest tijî vegeriyayî Ew 20 salê Ewropa jî min min baş bi kar îna û kulturê Ewropa û gelek tiştê ku em bêjin autodîdaktî be jî yanî perwerdeyekî autodîdaktî Min xezîneyek berhev kiriye, hez dikim vê xezîneyê bidim. Yekem ji wan xezîne ew kitêba min î trîlogî ye, trîlogiya. Bi rastî kitêba te amade ye. Navê wê Xezîna Dramaturgiyê ewa berhevokên teoriyên navnetewî ne, pêşketîtirîn teoriyê dinyayê warê nivîsîna scenaryo de, warê nivîsîna piyesê de û warê nivîsîna romanê de. Van sê beşa de teoriya kitêbê perwerdekirinên kurdî ye. Kurdî ye. Ez were serkeftinê dixwazim. Belkî heta serê salê na derengtirîn xilaziya bihara 2017. Pirtûkeke sal ez bêjim wê dereceyê kînematografiyê bi zimanê kurdî hebû ke? Nîne, nîne, analoga wê nîne. Gelek car. Hevwelatvanê me yên Gurcistanê kengî pir sal e Kurdistanê derdikevin diçin paşê vedigerin tên a tu hatî Gurcistanê tu gelek car diçî tê lê tu çawa dibînî Gurcistana 20 sal berî wê çawa bû civaka me êzdiyên Gurcistanê tu çawa dibînî te xweş hat te xweş nehat. Spas dikim bo vê pirsê, pirseke delal e wekî hemî pirsê din. Rast e ez gelek xemgîn im. Ez gelek xemgîn im, ez niha çaveronî yanî çavnihêriyê xelqê me yî vira me, em ber bi helandinê diçin. Eva gelek min xemgîn dike, em şerm dikin zimanê xwe xeberdin, ji ber ku em zimanê xwe nizanin, em şerm dikin ola xwe biparêzin, em şerm dikin kesayetiya xwe diyar kin. Ev tişta gelek min xemgîn dike û ji aliyê din ve jî ciyê ku Perwerdeya ziman lê nîbe, ciyê ku perwerdeya erkê netewî lê nîbe, dewletê xerîb da dawiya vî karî helandine. Û heyf û mixabin gelek pê dişewitim, gelek diêşim. Çareseriya vî tiştî jî divê bête dîtin, mesele hindava damezrandina Komelgehekî wekî Grûpa Şanoyê li Tîflîsê, ew ê ez wekî çareseriyekî dibînim ku em tenê şînê nekin ser helandina me. Em herekî me eger navê me rewşenbîr e, em bên tiştekî bidine vî miletî. Ew xelqê ku vira maye ku neçûye Rûsya û Ewropa û dewleta vira çi heye ku mijûliyekî wan re çêkin ku mîna wextê berê şemiya hefteya bên bilêtê xwe bikirin, sê manat be, çar manat be bilêtê xwe bikirin mîna berê tilbîsê tiyatroyê de rûnên ku zimanê xwe guhdar bikin, bedewiya zimanê xwe bizanibin, em bêjin awtorîtêt, yanî em bêjin hurmeta miletê xwe bizanibin. Wextê ciyê ziman lê nîne hurmeta milet namîne û erf edetê dîn jî lê tê indakirin, erf edetê ziman jî lê tê indakirin û hurmeta mirovî jî namîne. Di vê navberê de dixwazim bêjim cîkê min xwendibû dibê netev bi çand û hunera xwe netev e û netev bi zimanê xwe netev e. Eger netev zimanê xwe nizanibe êdî netewbûn namîne diçe û tu xwe 20 sal Ewropayê dimayî şikir tu dizanî hemû tişt bi çavê xwe dîtiye rewşa civaka me ye. Destê te sax bin, siheta te xweş, te re serkeftinê mezin dixwazim ji ber ku ev projeya te pir pir giring e û pir watedar e. Em digihîjine daviyê û gotinê te yê daviyê ji bo gelê Kurd. Û bi taybet ji bo xwendewanên me, ji bo ciwanên me. Berî her tiştî gelek gelek spasdarî radyogodarê Riya Teze dikim. Ez wekî kurê miletê Kurd, kurê mala Êzdiya, hez dikim ku xelqê me guh nedin gotinê sivika, guh nedin gotinên aqilsivikan. Kurd û Êzîdî ji hev û cuda dikin û dûr dixin. Ev tişt dikare herçî mayî me bikuje û ber bi xwekuştinê bive. Yanî hema hema em dara ser rûniştine em wê darê dibirin. Ew mirovê ku aqilsivik in û van firsetê mêdyayî bi kar tînin û berhemê aqilsivikî dinivîsin û gotinê aqilsivikî dinivîsin, xelqê ku Kurdistan va girêdayî ye û welatê xwe va girêdayî ye wan dilsar dikin, bêhurmet dikin, eva şerm e, ev tiştî ne baş in. Ez xwe Kurdistanê dimînim û dibînim wê derê Kurd bi xwe çawa bindestê îdeologiya ereban e bi hindava vê îslamê de ku xwe jî îdî gêj bûne feqîra yanî gune ne ewana eger tiştekî dijî êzdiya dikin bawer bikin bê hemdê xwe dikin yanî ew wê derê tişt çêdibin hemû tiştî nikarim niha basî bikim lê ew êzîdiyê ku çêra li kurdê êzîdî dikin bira bên çend heftêya hema çend meha bira bên û bajarê Kurdistanê de bimînin û bizanibin ew xelqa çendî bindest û çendî aqil standî ye, çendî aqil wan standine ku îro xwe nizanin çi dikin. Kurdê Bisilmanê ku îro em kevira davêjine wan, em dibêjin jiyana me li gel hev nabe, ez vê vî tiştî gelekî gunekar dikim, jiyana me ew ne xêra bavê wan e, ne axa wan e, lalişa me wê derê ye, erdê me wê derê ye, em resentirîn û temiztirîn Kurd in ku wan heye, lê ew e ku ew mirovê ku pê lewitîne êdî nikarin ji ewa xwe bêne xwarê, geleka ji wan ji dewletê Ereba û Îranê û Tirkiyê têne fînanskirin ku ew dijî Êzdiya xever din, dijî Xrîstiyana xever din. Ew ne ku tenê dijminê Êzdayetiyê ne, ne ku tenê dijminê Xrîstiyan û olê din in, ew dijminê mirovatiyê û pêşveçûnê ne bi giştî. Yanî problemeyekî me yî heye mezintir e ji Êzdî û Bisilmana. Eger me ev tişt nasî. Gerekî ew merovê ku îro çêr û eytiya li van firsetê medyayî yanî van ewa da çêra li xelqê dikin ne maqûl e, ne bedew e, yek yekê bêşîne, yek yekê bêhurmet bike ji ber ku her yek ji me kurê bavê xwe ye, ne bedew e meriv hevdu bêhurmet bike. Ez ê di nav wan da me, ew bi xwe jî me ra dibêjin hûn jî me qebûl nakin. Ew ê jî behs bikin ku ew misilman in ku îro ew pêşmergê me yî xort û keçê me yî cihal ku lê bona biçûkekî Şingalê Êzdiya Ruhê xwe dane û bi sedan û bi hezaran têne kuştinê. Çima vê navînin? Çima wê navînin ku îro misilman hene derê mizgefta vekirin, êzdî tê de hêwirandin. Ku nan kirin, av kirin. Wextê wan mela jî tê ku wê hemî ber dadgehê bisekinin, yê qetla êzdîya helal dikir wê ber dadgehê bisekinin. Bawer bikin yanî îro baweriya min gelek ji malbatê Barzaniya heye û û ne tenê ser Barzanî jî yanî miletê Kurd îdî nema qebûl bike Ku em bi destê ereba û farisa û tirka bêne lîstinê. Belê. Gelek spas Kekê Casim, gelek spas ji bo sohbeta me ya pir pir xweş û pir balkêş. Ez li ser navê xwe û malpera Riya Teze spasiya te dikim ku te ji bo wê hevpeyvînê wextê xwe da me û hêvîdar im ku tu di kar û xebatên xwe de her serkeftî bî. Ev fîlma Torun ev xebata te ya ewilin e sînemayê de. Her wiha ez di vê baweriyê de me ku siberoja wê pêşbirka fîlman de serkeve û ev yek û dîsa gelek xebatên hêja çêkî û em bê sebir em benda fîlma te ya nû Torunê ne. Hêviya ku fîlm bê behskirin ji aliyê temaşewana we bê qebûlkirin te re saxî, silametî û serkeftinên mezin dixwazim. Gelek spas. Gelek spas bo we jî, gelek spas bo guhdarên Radyo Riya Teze jî. Xatirê xwe ji we dixwazim. Heta carekî din xêr û xweşî da bin. Spas dikim. Li kolanên bajarê Ewropa li keçê Kurd rast hatin bê xwedî digeriyay. Bi dilgermî pêrgî min hat xuya bû li çara serê xwe digeriyay. Min got delalê delalê şîrînê hevalê bê xwedî bê malê çi digerî. Delalê delalê şîrînê hevalê bê xwedî bê malê çi digerî. Gololo brao em bi ber zilma bayê reş ketin îro welatê dûriyê ve derketin hîn weke min bi hezara hene bêkan û sermiya li welatê xerîbiyê şermeze ketin min got delalê delalê şêrînê hevalê bê xwedî bê malê Ma ez kanim çi bikim Delalê delalê Şîrînê hevalê Bê xwedî bê malê Ez jî nizanim çi bikim Delalê delalê Şîrînê hevalê Bê xwedî bê malê Ka bêje ez çi bikim? Dîsa gololo keko bele heq negotine welatê mirova şîrintir e. Ger hindikî azadî hebya birçîbûna welatê me ji têrbûna welatê xelkê bi rûmetir e. Min got delalê delalê şîrînê hevalê bê xwedî bê malê belê tu rast dibêjî. Delalê delalê şîrînê hevalê bê xwedî bê malê welatê me rûmeta me ye. Delalê delalê şîrînê hevalê bê xwedî bê malê ka em ji welatê xwe şên bikin. Delalê delalê şîrînê hevalê bê xwedî bê malê welat azadî ye. Delalê delalê. Radyoguhdarên delal, îro mêvanê studyoyê ya Radyo Riya Teze, kîno dramaturg, Profesorê Unîversîteya Selahedînê ya Fakulteya Sînema ya Hewlêrê paytextê Herêma Kurdistanê, sînarîstê fîlma kurdî ya bi navê Torin, doktorê hunerzaniyê Casimê Wezîr Osmanov bû. Weşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa li ser wê navnîşanê em ê rastî hev bin, amadekar û rêvebira bernamayê Bihara Stûrkî ye. Hetanî bernamayê nû bimînin di xweşî û silametiyê de.